Doktor Mizgîn Husên mamosteya Soranî û zimannasiyê beşê wêje û zimanê Kurdî li Zanîngeha Rojava ji Qamişlo li gel min e. Doktora Mizgîn tu bi xêr hatî. Hûn doktora hûn vê daxwaza hikûmeta Sûriyê ya heftê tenê du saetan zimanê Kurdî perwerde bi zimanê Kurdî be çawa dibînin weke mamosteyên zanîngehê? Belê ji xwe berî demekê El Hîlalî ji xwe we wekî tora Rûdawê ya medyayê we hin pirs derbarê rewşa zimanê Kurdî de pêşkêşî Hîlalî kiribûn. Berdevkê tîma Serokatiya Sûriyê yê ku niha li Hesekê bi karê entegreyê radibe. Wî hin nêrînên xwe derbarê zimanê Kurdî de dabûn, gotibû yek jê du yek ji pêşniyarên ku çawa Kurdî dakeve dibistanan ku hefteyê du saetan zimanê Kurdî ew ji wek zimanekî bijare li herêmên Kurdan were pêşkêşkirin. Pêşniyara duyem jî ku minhacê neteweyî yê ku dema pêş were amadekirin bê wergerandin ji bo Kurdî. Lê nêrîna xwe jî lê zêde kiribû gotibû ku bijar yanî hefteyê du saet wekî bijarok zimanekî bijare ji erênî ye û tu pirsgirêkên wê nînin ji ber ku pêşniyara duyem ya ku minhacên neteweyî yên Sûriyê yên dema pêş bibin Kurdî wê ji paşeroja pîşeyî ya welat re wê ne baş bê bawernameyên Kurdî yên ku di dibistanên taybet de werin girtin dê paşeroja pîşeyî li ber zarokên Kurda bibe pirsgirêk. Ji bo wê na her ku diçe bi rastî ev pêşniyara ku hefteyê du saetan Zimanê kurdî di dibistanan de ew jî weke zimanek bijare were hînkirin tê pêş lê bi rastî ev ez dibêjim qebûl nabe ji ber yek jê serokê hikûmeta demkî yê Sûriyeyê di mersûmê xwe yî sêzdan de di her sê xalên destpêkê de behsa reseniya kurdan wekî gelekî resen yê Sûriyeyê kiriye, di heman demê de zimanê kurdî wek zimanekî neteweyî nas kiriye û ji xwe di rêkeftina 29 Çileyê de jî behsa taybetmendiya herêmên kurdî bûye. Ev helwestên ku û nêrînên ku derdikevin hefteyê du saetan tenê zimanê kurdî dibistanan de were hînkirin bi ti awayî têrê nake bi rastî. Lê ew dibêjin asta zanîngehên Rojavayê Kurdistanê di warê zanistî de yanî ne akademîk in, ne di asteke yanî baş ya perwerdeyê ya bilind de ne. Tu li ser vê babetê çi dibêjî? Bi rastî ew haye? Belê ji xwe em heke em behsa fakulteyên mîna pizîşkiyê bikin, em behsa fakulteya endezyariya çandiniyê, fakulteya perwerdeyê, fakulteyên zanistên îslamî wan bikin. Bi giştî desteya perwerdekar ya ku perwerdeyê dide ji zanîngehên Sûriyê derçûne, yên master kirine, yên doktorayên xwe ji zanîngehên Sûriyê wergirtine. Ji bo Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî ji xwe piraniya mamostayên ku niha li wir dersê didin bi bi rêya onlaynê hatin hînkirin û gelek doktor ji Ewropayê mîna Michael Chait, Îbrahîm Seydo Aydogan, Luqman Guldivê, Hejmarek doktorên ku li zanîngehên Ewropa û Amerîkayê perwerdeyê didin, wan ev kadro amade kirin û ji xwe ew kadroyên ku lîsansa xwe qedandin, master xilas kirin, niha jî grûpeke doktorayê heye ku perwerdeya projeya doktorayê niha bi rê ve diçe ya ziman û wêjeya kurdî. Ji xwe Çend xwendevanên we hene, çend xwendekarên we hene li beşê wêje û zimanê kurdî? Belê, ji xwe Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî ji beşa Ziman û Wêjeya bigure. Fakulteya Ziman û Wêjeyê ji beşa Ziman û Wêjeya Kurdî, beşa Ziman û Wêjeya Erebî û wergerandina Kurdî-Îngilîzî pêk tê. Di beşa Ziman û Wêjeya Kurdî de 139 xwendekar hene. Çar sal. Xwendekarên çar salan 139 xwendekar in. Baş e tiştekî din meselen qet hikûmet wezareta xwendina bilind li gel we ketiye pêwendiyê ji bo. pêşeroja van zanîngehên li Rojavayê Kurdistanê, çi ya Kobanê çi jî ya Rojava? Ji xwe em hemû dizanin niha entegrasyon e, yanî heta dosyaya perwerdeyê safî nebe berê xwe nadin zanîngehê lê mijarek vî awayî heye yanî behsa tiştekî vî awayî tê kirin. Baş e. Ti mamosteya Soranî, zaravayê Soranî çend çend xwendekar hene ku li wir beşî Soranî dixwînin? Ji xwe Soranî wek madeyekê ye. Soranî yek û Soranî dido ji bo xwendekarên sala duyem em didin. Em werzê yekem Soranî yek û werzê duyem Soranî dido tê hînkirin. Ji ber ku hûn dizanin gelek jêder bi Soranî hene. Gelekî baş e ku xwendekarên me yî ê Rojava fêrî Soranî dibin ji ber ku dema yanî Gelekî bi kêrî wan tê û dikarin hevrûkirinê bikin. Yanî meydaneke gelekî baş e bi rastî. Kesên ku ji zanîngehê derdikevin meselen mecala kar ji bo wan heye? Yanî bi dîplomaya xwe ya zanîngehê biçin kar bibînin, kar bikin? Bi rastî ez bêjim heta niha hemû xwendekarên me yê Fakulteya Ziman û Wêjeyê Yên ku derçûne hemû jî niha xwedîkar in. Berî par tiştekî nimûneyekê ez bêjim, par berî ku xwendekar derbiçin di sê saziyan telefon kir ka xwendekarên we ên ku derbiçin îsal hene gelo em karmenda dixwazin li gel me bixebitin. Ji xwe ez jî xwendekarek Zanîngeha Rojavayê bûm. Min lîsansa xwe li Zanîngeha Rojavayê wergirtiye. Û bi dehan kesên wekî min hene yên di ragihandinê de dixebitin, di saziya min hancan de dixebitin, yên ku niha wergerê dikin, yên ku tevlî saziya ziman dibin, perwerdeyê li dibistana didin. Baş e. Doktora Mizgîn, tu çawa fêrî soranî bûyî? Dikarim bipirsim? Belê ji xwe min mastera ziman û wêjeya kurdî qedand. Madeyek soranî made yek û didu ji me dihat xwestin û min xwe fêrî zazakî jî kir ji ber du zaravayên kurdî mirov bizane li gel kurmancî bi rastî sûdekê dide. Gelek spas. Hûn yanî dixwazim vê bizanibim hûn weke mamosteyên zanîngehê xwendekar karê xwe berdewam dikin yanî? Belê helbet yanî em rojane karê xwe dewam dikin, proje li pêşiya me hene, em haziriya 15 Gulanê dikin yanî û bi rastî tiştekî din bêjim îro rojeke gelekî balkêş bû. Helwesta gel ya ji bo parastina zimanê kurdî tiştekî gelekî baş e, cihê rûmetê ye û hûn jî wekî tora Rûdawê û gelek TVyên me yên kurdî yên din jî piştgiriya kurmancî zimanê kurdî dikin. Di heman demê de axaftina birêz Mezlûm Ebdî ya bi kurdî ya li ser kanalên erebî cihê piştgiriyek gelek mezin e ji bo axaftin û fermîkirin û bilindkirina statûya zimanê kurdî li Sûriyeyê. Belê. Gelekî spas mala te ava tu mîvana min bûyî Doktor Mizgîn Hisên mamosteya Zanîngeha Rojava ji Qamişlo. Gelek spas.